Kurd dibêjin garis yeşil bû, baran lê hat, şil û mil bû. Kêşe û girift û qeyranên aborî û darayî û siyasî û komelayetî û bêkarî û nebûna av û kareb û mişebûna madên hojber û bi dehan kêşe û giriftên dî bes nînin, ev e tozbarîn jî hate ser û erd û esman li xelkê Iraqê kirine qelqîçka kezanê. Hêşta werzê havînê bi duristî li hemî deverên Iraqê dest pê nekiriye, ev e çendîn pêlên tozbarînê seranserî welatê bi Herêma Kurdistanê ve vegirtin û her pêleka dihêtin şiyadî xerabtir e û dibîte egerê tengenefesiyê, bi taybetî bo wan kesên nexweşiyên sîh û henase û hewdanên sîngî hebin. Di nav her pêlekê de bi hezaran kes qesta nexweşxanan dikin û şarezayên bi warê seqay û kesanên peywendîdar û li cihê berpirsiyariyê huşdariyê didin ku ev pêlên tozbarînê dê di berdewam bin û eger çareseriyên guncay bûne hêne dîtin, metirsî dê gihine astekê bilind û rewş dê ji dest derkevît. Casim Felahî Wezîrê Jîngehê di Hikûmeta Iraqê de aşkera kir ku salane dê 116 rojan pêlên tozbarînê welatî vegirin. Felahî got, Pêdivî ye Hikûmeta Iraqê planên stratejiyên kurtmewde û mamnawend û dirêjxayen darêjîtin û karî li ser biketin bo berhingariya vê kêşê û baştirîn çareser jî ew e ji layekî ve hikûmet rûberên keskatî zêde biket û kemerên rêgir bi çandina daristanan dirust biketin, ji layekê dî ve kulturê çandin û zêdekirina rûberên keskatiyê di nav xelkî de bihête belavkirin. Ji layê xwe ve şarezayê bi warê seqanasiyê Sadiq Etiye dibêjîtin, pêlên tozbarînê diyardeka keşnasî ye û li gelek welatan û deveran rû diden û diyarkirina mawê her pêlekê yê bi zehmet e û êk ji egerên peydabûn û zêdebûna pêlên tozbarînê vedana biyabanê û kêmbûna baranbarînê û qetîsbûna germê û kêmbûna rûberên daristan û keskatiyê ye. Li gorey şîret û re'ya nûjdaran jî ev pêlên tozbarînê zor bi metirsî ne. Nexasim piştî li roja duşembî rêkeftî şazdey meha derbasbûyî Wezareta Saxlemiya Iraqê ragihandî pêlên tozbarînê rêje û çendatiyeka madên kîmyawî digel xwe hildigirin. Ewa ji hemiyê kimbaxtir li vî welatî, hizb û rayedar û layenên berpirs û siyasî yên mayne bi ser û stûyên êk û du ve ka dê kîjan kursî bo kê bîtin. Bo çareseriya kêşe û girift û qeyran û metirsiyan jî bila xelk bi xwe dua bikin. Yan dê rehmek ji esmanî barît û xelkî ji tozê xilas ket, yan jî belku esman xezebekê darêjîtin û bela xelkî ji desthelatê û berpirsa veket.